حبينا نلتقي بنساء الرياديات اللي قادوا المؤسسات وقادوا الساحة بناحية تل تمر. حبينا نساوي هذا الاجتماع، الاجتماع رح يمشي على ثلاث نقاط أساسية. النقطة الأساسية هي تقييم المرحلة بالوضع الراهن، يعني رح نعطي تقييم لهي المرحلة، مثلا المرحلة اللي مرينا فيها لليوم. كثير تساؤلات عم تدور ببالنا، فنحب نشرح هذا الوضع ونقيمه. النقطة الثانية باجتماعنا رح يكون تقييم العمل وتقييم وضع المرأة أو دور المرأة كمان بهي المرحلة اللي جاية، بالمرحلة الراهنة وبالمستقبل. Wicûda xwe isbat bike di heqan de sal di Rojavayê Kurdistanê de jinê kar kir 14 sala, 15 sala di û serokatî pêşengtiya sedsala 21ê xistî destê jinê de. Lê ema ana tiştekî ku tê serê me, tiştê ku em li ber çav dibînin dijî felsefa Rêber Apoyî, dijî yanî fikr û felsefa me ku karê ku ana pê ve dibin, jinê didin hêlekê û desthilatdariya zilam car didin pêşiyerê. Lê ema hindek heqê me jî bêgom tenazulata jê nekin. Yanî hevqa berxwedaniya 14 15 sal, çend salên dî jî wê ev gelê şoreşgerî berxwedaniyê bike, lê ema hindek mafê me jî heq bi tayî yanî giştî meselen jin jî û niha tiştê herî sereke ji bo quwetên me YPJ birîndar jî hene û şehîd jî hene. حق المرأة ما يروحيش، نحن كأموال الشهداء، أنا خاصة زوجي شهيد، أنا ما أقبل إن زوجي يروح يجي، يعني إذا راح إن زوجي ليش صار نحن مقدمين حق أولادنا راح أرضنا، نحن مثل ما أخذنا على الاندماج مشان يكون أرضنا هي الموجودين وحقنا نطالب فيه، حقنا موجود عندنا وبدنا نطالب فيه، يعني إذا صار اندماج وضاع حقنا نحن إيش استفيدنا من هذا الاندماج؟ Lê heta niqta dixwîn laşê me dihebe, em ê li ber xwe bidin ji bo zimanê xwe yê Kurdî û em ê bi ser xin jî. Û em ti carî ser doza xwe ya zimanê Kurdî em venagerin. Ji ber ku me zarokê xwe bi zimanê xwe dayî xwendin, me dayî nivîsandin. ليش في أسرى ما دام في اتفاق وفي دمج؟ ليش في شهداء لسه ما استلموهم أهلهم؟ في جثث لسه مو معروفين. لما بي دمج ليش في هالأمور هاي؟ Bi deqak bîranîn li ser rihên şehîda û şehîd Xezal Mewlana li Başûrê Kurdistanê ku şehîd ket û nikarîbûn tedawî kiribana, jiyana xwe ji dest da û li ser rihên tevahî şehîdên vê şoreşê û ê şoreşa Rojava hat vekirin. Ji xwe ev civîn hat çêkirin ji jinarê jinên ku pêşengtî ji vê şoreşa Rojava kirin, jinê gibarê vê şoreşê avêtin ser piyê xwe, jinên rêveber. Me dixwest nakokiyên ku serê wan di jiyan dikin wek jin gelo em ê li ku bin, wek jin em ê li ku derê hebin. Ji xwe wek ku em zanin di hikûmeta nih de û di vê îndîmacê de jin kêm tê qebûlkirin yan jî jin nayê qebûlkirin. Fe ev nakokiyek di serê jinê me de bû ku gelo hey em ê vegerin wek demên berê dest bin koletiyê û desthilatdariyê, gelo em ê dîsa vegerin jinên malê ya em ew jinên ku em siyasetmedar bûn, jinên ku em riyadî bûn, jinên ku em bûn qiyadî, jinên ku me şoreşa Rojava li dar xist û barê şoreşê avêt ser piyê xwe. Me xwest em li van nakokiya guhdarî bikin û em ji wan re bêjin wek jin ji xwe em hene, em jin şagirtê Rêber Apo ne, azadiya civakê azadiya jinê yî, dema ku jin nemîne manato civak dîs vedigere bin destê desthilatdariyê. Ji ber vî hawî ev civîn me meşand û me xwest em nama xwe bigihînin van jina. Kongra Star wê berdewam bike heya qanûn û xetên qalin ku derkevin li cem hikûmetê. Ji xwe em xwe bi rêxistin dikin, em berdewam in û rastiyek jî heye ku em em ê her berdewam yanî tekoşîna xwe nî Kongra Star di berdewam bikin yanî ku bê qebûlkirin neyê qebûlkirin em berdewam in. Bi yek dengî jinên Rojava û jinên Sûrî gişî teva yanî ne ew jinên Rojava dixwaze mafê xwe misoger bike di vê destûr di hikûmetanê de di destûrê de ji xwe wek jin em ê tekoşîna xwe berdewam bikin heya ku mafê jinê bê misogerkirin di destûr de. Jin mafê xwe dixwaze, jin naxwaze vegere dema berî şoreşê, naxwaze vegere ew jina malê, naxwaze vegere jina kole. Rastî jinê bîna azadiyê kişand, bîna azadiyê di jiyanek azad li dar xist. Dema nîqaş bi wan jinan re dibû, jina digot em ê di ber xwe bidin, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin, em ê di azadiya xwe jiyan bikin û em ê her jinek bindest jî bielimînin ku wê bînê bi berhema fikr û felsefa Serokê Serok Apo bikişînin.